Belê temaşevan hêja li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Hejar Elî sekreterê Desteya Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdî li Sûriyê Yekîtî mêvanê min e. Dem baş birêz Hejar spas ji bo beşdarbûna te. Wek em zanin ku 10 sal li ser koça dawiya xebatkar Îsmaîl Umer re derbas dibin. Tu ji aliyê xwe ve ji me re behsa kar û xebat û û çawaniya liv û tevgera wî di nava partiya xwe û tevgera Kurdî de dikir. Ser çava, ser sera, rêz û hurmet û sipasî ji bînerê arkê û kesên guhdarê wê re. Spas bo te jî. Di pêşî de bi navê xwe û hevalê xwe û cemawerê ku partiya me ve girêdayî em Heşda Şe'bî ya bûy rengê têrorî ku Bîroya Dîmoqratî Kurdistanî Iraq li Bexdê şewitandî û ala rengîn ala Kurd û Kurdistanê jî binpê kirî û şewitandî, em şermezar dikin bi hemû rengê xurt em şermezar dikin ji ber ku dem ne dema şewitandina alaya û xwarina mafê mileta ye. Ya dî jî hezar rehmet li canê şehîdê Kurd û Kurdistanê bi tevayî û şehîdê me nemirê me Mamoste Îsmaîl Umar Serokê Partiya me Belê. Bavê Şiyar. Weke îro ev deh sal li ser koçbarkirina bavê Şiyar re derbas dibin. Deh sal miletê Sûrî û bi taybetî jî miletê Kurd ketiye xemgîniyek zor de ji ber girîngiya hebûna wî di vê demê de ev dema giring û nezêk ya miletê me Kurd û miletê Sûrî bi tevayî tê de bi rastî. Belê. Îsmaîl Omar kesek awarte di merhelek awarte de rastî şexsî xuyayî û cihgirtî di nav miletê Kurd û Kurdistanê de, di nav miletê Sûrî bi tevayî de cihê rêzgirtinê bû bi kar û xebata xwe ya dûvdirêj ji piçûçkehiya xwe de dest bi karê kurdayetiyê kiribû heta roja Wefat bû hejdê heyva deha 2010. Belê. Dîroka xwe de jî baş westeha çi mulaheqatê çêbûn sekinandinên jê re hate kirin ji ber liv û kar û xebata wî. Westandina gowîn dikir Di ber miletê Kurd de ji hingî de û heta roja ku çû rehmeta Xwedê bi rastî cihê rêz û hirmetê ye, cihê serbilindayiyê ye. Ne tenê hevalê wî jê re şehdebûnê didin, her kes dizanê ji pêkhatiyê welatê me Sûrî, Wesifdan û razîbûnê ji mamosta ê koçberkirî berî deh sala mamosta Îsmaîl Omar hatibû. Baş e. Birêz Birêz Hajar te behsa astangiyan kir. Te behsa astangiyên ku rastî xebatkar Îsmaîl Omar tên. Di di xebata xwe de, di çarçoveya xebata xwe de çend caran hatibû zîndankirin, Çawa rastî astengiyan dihat? Em dixwazin bêhtir li ser vê xalê tu ji me re rawestî. Ji ber ez dibêjim kesek wek dê şexsîk istisnaî bû di merhelek istisnaî de. Şexsîk li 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 miletê xwe û doza miletê xwe digerha ne heyranê şexsê xwe bû, heyranê xilaskirina xilaskirina gelê xwe bû rehmetiyê bavê Şiyar. Ji wilo jî bi helwesta xwe, bi kar û xebata xwe karîbû partiyek mezin çêbike, cihê hevalê wî û partiya wî li her derê hebe, li her çar parçeyên Kurdistanê, li Ewropayê de, di nav Ereba de, li cîhanê bi tevayî hevalên partiya wî hebûn, partiyek gelkî mezin bû, wê helwestê hişt ew partî wilo mezin. Ji wilo jî gavnê emelî hatine avêtin bi biryara rehmetiyê bavê Şiyar, ewan gavê emelî hiştin ew astengî çêbibin. Di bi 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 helwesta bavê Şiyar û biryara wî toqê tirsandinê di nav miletê Kurdê Sûrî de hate şikandin bi rastî. Yekemîn. Xwepêşindan û karên emelî û daxuyakirina doza kurdî li ber çavê xelkê sûrî û navdewletî, bavê Şiyar ew bû ê rêzdar, ew bû ê serkêş, ew bû yê piştgêr û ew bû fidakar bi rastî. Belê. Ji wilo jî rijêma sitimkar, rijêma Sûrî tim ew di bin mulaheqê de dihişt. Ez nabêjim bi heyva û sala hatiye girtin lê di bin mulaheqê de bû û ez zanim bi roja hatiye sekinandin jî. Heta roja mir jî di bin wê dextê de bû û di bin wê mulaheqê de bû. Ji ber mafê Kurdê Sûrî deng pê xist di nav miletê Sûrî bi tevayî de û di nav miletê dinyayê hemî bi rastî. Baş e. Ji wilo li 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 rijêma Sûrî ne li hesabê wê dihat. Ew dijî vê rêxistinê û serokê rêxistinê disekinî û hûn tev dizanin bi çendê sala çendê hevalên me di hepsê nîzamê de mane, 500 hevalê me kete hepsa û sekinandinê de û hinek ji wan çar sal û sê sal û du sal û bi meha jî man. Ji kar û xebata vê partiya hat serkêşiya Bavê Şiyar û ew hevalên baş yên dora wî. Baş e. Mamoste Hejar te behsa peywendiya xebatkar Ismaîl Omer bi partiyên Kurdî Kurdistanî re kir. Te got gelekî peywendiyên wî berfereh bûn. Baş e ev peywendî çawa berfereh kirin? Çawa hişt ku peywendiyên xwe bi partiyên Kurdî Kurdistanî re aliyên Sûrî re berferehtir û bihêztir bibe? Wek em tev dizanin Partiya El Wehdê ya rehmetiyê Bavê Şiyar serkêşiya wê dikir, ew êna cihê xwe çêkir nav Kurdê Sûrî de û xisûsiyek Kurdê Sûrî ji Kurdê Sûrî re ava kir. Bû cihê rêzgirtinê li li hemû parçê Kurdistanê bi rastî. Bû cihê rêzgirtinê li hemû parçê Kurdistanê. Di xeta dî de jî yekî yekîtî û yekrêziya miletê Kurd û partiyê wê nake. Ez karim bêjim heta nêzîka heft partiya di partîkê de hate bijîkirin. Talî jî navê wê bû Partiya Hizb el Wehde Dîmoqratî li Kurdî fî Sûrî Yekîtî, Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriya Yekîtî. Ew cihê seknê bû û rêzgirtinê bû li cem hemî xelkê Kurd û Kurdistanê bi rastî yê kar û xebatê di ber miletê me de dikir. Ew yekîtî, ew yekîtî çawa bandora xwe rê da. Belê, ew yekîtî, ew yekîtiya ku tu behs dikî, heft partî bûne yek partî, çawa bandora xwe di nava tevgera kurdî de hişt? Bandora xwe di nava tevgera kurdî de hişt bi bi hevbendiyê, hevbend avakirina hevbendiya kurdî. Belê. Û girêdan bi partî û otorên dî re û girêdan û danûstandin bi opozîsyona Sûrî re. Heta bi hev re yek bavê Şiyar yek ji wa bû heta bi hev re gihana avakirina ragihandina Şamê ya ku mafê miletê Kurd tê de hate çespandin di îtarê Sûriyek demokratî de doza miletê Kurd were çareserkirin. Di nava opozisyona Sûriyê de çawa yanî em dixwazin bêhtir tu ji me re behsa vê xalê bikî, di nava opozisyona Sûriyê de çawa rola xwe dilîst? Di nava opozisyona Sûrî de wek wek partiyek Kurdî xisûsiya miletê Kurdî Sûrî tebîr dikir û girêdanê wê bi opozisyonê ve bûn. Ragihandina Şamê muşareke û musahema Mamoste Smaîl Omer di avakirina wê de hebû. Belê. Û ew ragihandina Şamê projeya wê jî guhertina rijêmê ya bi erebî dibê guhertinek mutederric. Bavê Şiyar şirîkê wê biryarê bû bi opozisyonê re û tewasil jî daim bû di navbera wa opozisyona Sûrî de. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min birêz Hejar Elî Sekreterê Desteya Partiya Serkirdayatiya Desteya Serkirdayatiya Partiya Demokrata Kurdî li Sûriyê Yekîtî gelek spas ji bo beşdarbûna te.